وەکی ئیرۆ دە حەژدەهێمە هەشتان 2016 de سەکرەتێرê Partiyayekî Tiya Kurd li Sûriyê û serokê NKSê berêd encama krîzeke dil del bajarê Qamişlo jiyana xwe ji dest da û koça dawî kir. Bi merasîmeke cemawarî û beşdariya endam, kadir û serkirdeyên partiyên NKSê û Tevgera Kurdî û Partiya Xwe Rojavayê Kurdistanê li zêdê xwe bi xak hat spartin. Serkirde İsmaîl Hemê sala 1964 li gundê Tildîk yê ser bi dirbêsiyê ve ji dayî bûye. Di xwendina xwe de îcazeya wêjeya İngilîzî ji zankoya Helebê li Sûriyê sala 1992 bi dest xist bû. Di sala 1979 de tevlî karê siyasî bû. Hîn di xwendinê de di qonaxa Amedeyî de bû, tevlî Partiya Çapa Kurd li Sûriyê bû. Di 1980 de bû serkirde di Partiyayekî dî de El-Wehde piştira wek sazîner û serkirdeyê Partiyayekî Tiya Kurd li Sûriyê sala 2001 de piştira wekû sekretêr di sala 2010 de piştira serokê NKSê sala 2012 de cê xwe digirt. Ji destpêka kar û xebata xwe ve xwedî kar û rol bû di xizmeta doza Kurdî û mafê gelê Kurd e li Rojavayê Kurdistanê. Her sal salvegera barkirina wî ji aliyê NKSê û partiya wî dost û hevalên wî ve têvejandin. Beşekî ji Tevgera Kurdî sêyemîn salvegera wî doh roja şemiyê 17 mehê li zêdê wî vejand. Her wiha bargeha PDKSê li Viyêna paytexta Nêmsayê li baregeha Komeleya Hêlên li bajarê Îsnêjîl Almanya ew bûneya xemgîn hat vejandin. Biryara îro jî li gelek cih û davaran sêyemîn salvegera serkirde İsmaîl Hemê were vejandin. Bi barkirina xebatkar û serkirdeyê Kurd İsmaîl Hemê Rojavayê Kurdistanê û doza Kurdî yek ji stûnên xebatê ji dest da.